Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda hez ke îro înşallah em ê di tefsîra Sûrê Muddestîr de tefsîra ayeta duduwa em ê bikin Xwedê hez ke. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qum feenzir. Rabbê alemê di vê ayeta han de ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re dibêje xîtab pê re ye. Qum rabe feenzîr û hişyar bike. Malûm e Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di sûrê Muzzemmîl de Rabbê alemê her wekî em bêjin bi dersa wehyê wînakê em bêjin mezin kir weke zarokeke tu mezin bikî Pêxemberê xwe aleyhîsselatu weselam jî bi terbiya wehyê terbiye kir. Êdî di derheqê vî dînê han de bû xweyî malûmat û ji terefê min Rabbê alemê bi dersa wehyê ders dayê de, di vê ayeta han de jî êdî Rabbê alemê dibêje ey Muhammed aleyhîsselam êdî rabe van tiştê ku te hîn kirî Evan ayetê ku ji teref Rebbê te ve ji te re hatine, êdî ji însanan re bêje, Qum feenzîr. Malûm e ji xwe di peyvika peyvika ku em bêjine qum yanî rabe, malûm e rabûn tevgerek e, hereketek e. Tedî însanê ku dirêjkirî be, her wekî em bêjin însanê dirêjkirî razayî ye, ti Tevger, ti hereket tê de tune ye. Dema te gote rabe, te dî zimanê kurdî de jî heye. Em ê ka rabin xwe kar bikin. Di vir de jî tê wê mane. Weke bêjin rabe xwe kar bike. Îdî yani mana rabûn ne ku me rabe şipiya bi tenê. Na, rabe xwe kar ke. Îdî ne wextê razanê ye. Ev rabûna di vê ayeta han de her wekî ku eshabê kehf Xweda ji wan razî be, te dî malûm e eshabê kehf ewanake di zemanê xwe de ewanakê jî di zemanê hukimdarek hukimdarê Deqyanûs ev yê zalimekî weke Fîrewn, weke Nemrûd, weke ewka bûn, weke van zalimê dî bû. Evê însanê han jî însanan dawetî bal evdîtiya xwe dikir. Îdî di wê hengamê de jî îdî Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm Sûrê Kehf di ayeta 14 de dibêje Seîdu Bîllah Werabetna ala qulûbihim îz qamû îz qamû kam bêje qum û qamû ev jî eynî peyvik e dibêje Ewan însana dibê dema ku wiha em bêjin yanî wisa me ewk da wanekê, me qewet da wanekê, da qelbê wanekê îz qamu gorabûn feqalu gotin Rabbuna rabbus semawati wel ard len ned'uwe min dûnihî îlahen leqed qulna îzen şetata. Dibêje ayeta kerîme Rabbê alemê dibêje me dilê wan xurt kir yanî me qewet da wanekê wek em bêjin dema ku rabûne rabûne ser xwe û gotin feqal û gotin Rabbuna Rabbê me ye Rabbus semawatî wel ard Rabbê erd û asîmana len ned'uwe min dûnihî îlahen û em ji xeynî wî pê ve em em bêjin Em ti ti îlaha em gazî ti îlaha em nakin ji xwe re em îlaha çê nakin şerîka ji Xweda re çê nakin eger em wiha bikin leqed qulna îzen şatata wê hingê em ê em ê gotine sîtemkar û ji rastiyê dûr em ê bibêjin. Yanî di vê ayeta han de îdî di vir de Rebbê Alemê ji bo wan dibêje îz qamû Dema ku rabûn. Îdî rabûna van însana ku di vê ayeta han de Rebbê Alem behs dike, ha rabûna di vî sûrê han de ku Rebbê Alemê ji pêxemberê xwe aleyhîsselam jî xwestî ew rabûne. Qum yanî rabe, rabe xwe kar bike em bêjin. Îdî di vir de jî Rabbê Alemê gotiye qum. Li ser vê qum yani rabûn mufesirê Îslamê, mufesirê Quranê gotine di mane ji vê re hene. Yek jê Dema gota qûm te dît dersa me yê derbasbûyê de got me behs kir ku pêxemberê me aleyhîselatu wesselam ji giraniya wehyê ya ji gotinê muşrika em bêjin wisa lê zor hat, hate malê ji diya me Xedîce re got, got dethîrûnî got min binuxmîn em bêjin min tiştekî tiştekî bi ser min de werdin em bêjin wisa kincekî ya jî livînekî lihêfekî. Mana vê, mana wê ya ku tê fêmê, mana peyvika qumê, mana rabe. Yanî ji wê, ji wê, ji nava livîna xwe rabe, ji nava ji wê xewê rabe. Qum mana vê. Mana di duwa, yanî dema gote qum, her wekî nexla ku em bêjin rabe xwe kar ke. Êdî rabe dest bi vê îşê han bike, bi îşê Weheyê bike. Êdî ev êdî roj ne roja rûniştandinê ye, ne roja razanê ye, roja xebatê ye. Rebbê Alemê di vî sûrê han de yanî di sûrê Muzemmil de Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi weheyê hate sewiyekî, êdî sûrê Muddessir de Rebbê Alemê got, Gora be van însana şiyar bike. Malûm e di sûrê Quranê de dema ku em bala xwe dinê de Rebbê Alemê di her sûrekî de dema behsa pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dike behsa hinek wezîfeyê wî dike ku ew ê çi bike. Di vî sûrê han de jî Rebbê Alemê dibêje rabe em bêjin însana şiyar bike. Tey Rebbê Alemê di ayeteke Quranê de Dibêje Seyyid Billah, Leqed mennallahu alel mu'minîne iz ba'athe fîhim rasûlen min enfusihim yetlû aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikmete ve in kâne min qeblu lefî dalalin mubîn. Dibêje bi tehqîq weke bê sond be me ew pêxember me ji nava wan ekê ku me ji nava wan derxist ku em bêjin ayetê Xweda bixwînin, bixwînin ji wan re, wan ekê paqij bike û kîtab û hîkmetê wan ekê hîn bike. Bi vî şeklî me pêxemberek ji wan re şand, me bi vî şeklî me minet li wan kir, me lutf li wan kir. Ew berê ew beriya ve nekê heya wan ji vê ayeta han tune bû. Ji di vir de ji Rebbê Alemê te jî behsa çend wezîfeyê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dike. Îdî di vir de jî Rebbê Alem bêje qum rabe feendîr. Înzarê bike. Înzar malûm e mana şiyaretî yekî şiyar bikî. Şiyar bikî yan çawa şiyar bikî? Yani li tu bêjî wala vî tiştê hanakê neke. Ev neke şiyarkirina însanekî ye. Ku em bêjin guhdar be. Ez ji te re bêjim yanî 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 îşekî karekî ne cî de heye peyv neke neke yanî. Tu wî şiyar dikî. Tu bo xatirê ku Ew tiştekî em bêjin musîbetek ne westerî nekî. Lê belê înzar ew jî şiyarkirine mana înzarê lê belê şiyarkirina bi tiştekî. Mesela em bêjin tu dibêjê vî neke. Tu neke eger tu bikî ew ê ev tişt were serê te. Yani di encama wê de dawiya wê tiştek tê serê însana. Îca înzar jî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi înzarê dibêje ey însanna werin evdîtiya Xweda bikin, men'a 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 xwe ji masiyeta ji gunaha bikin eger hûn nekin ew ê Rebbi Alemin xwe cehennema xwe de. Ha înzar ev e. Tirsandina bi cehennemê ye di eslê xwe de. Ev nakê te dît li tebşîr jî eksê wê nakê ku ew nakê jî tu mizgîniyê didî mizgîniya bi çiştekî ku tu jî vî jî bikî tê bikevî cenetê de. Tebşîr û ev înzar. Îdî di înzar di îslamê de înzar ev e ku Yanî însan di Qur'ana Kerîm de Rebbê Alemê ku bi wasîta pêxemberê xwe aleyhîsselam însanan şiyar bike, wanekê men'a we bike ji xerabiya û bi emrê we bike bi qenciya bi qenciyê evdêtiya Xwedê da ku da ku ew aqîbeta elîm newe serê wanekê men'a wanekê ji vê bike. Ev wezîfa hanekê jî wezîfa înzarê ku em bêjine munzîr. Yan ê ku şiyar dike. Di gelek ayetê Qur'ana pîroz de Rabbê Alemê behsa vê înzarê û ku wezîfa pêxemberê me aleyhîselatu wesselam e. Di gelek ayeta de Rabbê Alemê û her wekî sûrê Araf ez neşaş bim ayeta 184 de jî ku Rabbê Alemê dibêje ji pêxemberê me aleyhîselatu wesselam re bêje ey Muhammed Ez ji we re hişyarkerekî eşkere me, ez we şiyar dikim. Yanî di vê ayeta han de jî Rabbê Alemê behsa wezîfa pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ku înzar e behsa wê dike. Îdî malûm e derheqê înzarê de jî dîsa çend hebray anîne ziman mufesirê mufesirê Quranê. Yek jê ev e ku Yanî eger go îmanê nekin, eger îmanê neyînin, bawer nekin, wanekê bi ezabê Xweda bitirsîne. Ev jî ev mana han jî ji vê ayetê derxistine, Fenzir eşîretekel eşîretekel aqrebîn, Ey Muhammed eşîra xwe yî nêz, aqrebayê xwe şiyar bike. Ji vê ayeta han jî gotine mexsed ji vê tirsandina bi ezabê Xweda ye. Îbnu Ebbas razîbûna Xweda lê be gotiye yanî gotiye qum feenzîr ji bo xatirê însana înzar bikî rabe şpiya. Rabe şpiya. Yani te dî Rabbê Alem di Qur'ana Kerîm de jî gotiye me me te bi tenê ji bo xatirê got tu însana mizgîniyê bidî waneke tu waneke înzar bikî me te şandiye. Gotiye mana binekê yanî ji bo xatirê ku tu înzar bikî rabe şpiya. Ya sisiya jî yanî ku îhtîmale ev mane jî hebe xwe bi îşê înzarê meşxûl bike. Îdî karê te îşê te ev e. Xwe bi îşê înzarê meşxûl bike. Îdî ji îro pêştir malûm e her însanekî şuxlekî wî, karekê wî heye. Ey Muhammed aleyhîsselam ji îro pêştir şuxlê te, karê te hişyarkirina însana ye gotine. Hinek mufesir gotin manek ji wênekê jî ev e. Îdî malûm e dema em dirênin di Qur'ana Kerîm de û di heyata Pêxemberê xwe de aleyhîsselatu wesselam de Yanî ev înz nexla ku Rebbê Alemê gotiye rabe û şiyar bike. Ev nakê di heyata pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ev e ku ew mesaja ku ew hinariya ku Rebbê Alemê şandiye ji pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam re ku winakê ji însana re bêje. Wanekê ji vê wehya îlahî wan xeberdar bike û van însanê hanekê ji bo xatirê ku êdî Eqîda tewhîdê di nav wan de bi cî bîne. Ji bo xatirê ku wê baweriya wayî batil, ewan baweriya şirkê ji hişê wan, ji mêjiyê wan, ji heyata wan derbêxe, bi vî şiklî wanekê şiyar bike. Îdî dibêje ya eyyuhel muddessîr, ey ew kesê ku em bêjin cil bi ser xwe de werdaye, Em bêjin kin bi ser xwe de werdaye qum rabe yanî ne wextê razanê rabe ji vê xewê feenzîr însana şiyar bike însan li benda te ne malûm e pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dema ku bi pêxembertî were şandin beriya wê Însaniyet di nava tarêtiya kufr û şirk û zilm û nîfaqê de bû. Însana çavrêniya bendewariya xelaskerekê dikirin, digot, Gelo, gelo em ê ji vê halê han em ê çawa em ê xilas bibin? Ewan însanê feqîr bendewarê bendewarê xelaskerekî bûn. Ewan însanê ku kole bûn, xulam bûn, bendewarê xelaskerekî bûn. Ewan qîzikê ku bi saxêtî dihatine xistin binê erdê de bendewarê xelaskerekî bûn. Îdî Rebbê Alem ev xelaskerê hanekê, rehberê însaniyetê Muhammed aleyhîsselam ji van însanan re şand. Îdî wezîfa wînakê ev bû. Îdî Rebbê Alemê got, Rabe ey Muhammed aleyhîsselam! Îdî bes e, însan benda te ne. Dema ku vêga tu wisa em bêjin tu di nav livînê xwe de yî, tu razayî, belkî di wê kêliyê de Çiqas însan zulman tên kirin. Jixwe kufir bi xwe zulm e. Şirk bi xwe zulm e. Çima jî? Em ê zenin bi kufr û zulmê. Yanî ew heqê ku heqê Xweda ye tu Rabbî dê însana, tu dî kevira. Ev bi xwe zulm e. Ev zulma hanekê yanî eger ku dar û kevir û em bêjin av û hema temamê evan mexlûqatê ku Rabbê alemê çêkiriye çi bi ruh çi bê ruh Tev eger werina ziman ew ê vê kufra wanekê bi dengekî bilind ew ê qîr bikin ku ev çi zulmeke mezin e ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de gelek ciya de jî behsa vê dike. Êdî di vê hengama han de ey Muhammed aleyhîsselam Te neraze, rabe. Ji xwe rojekî Xweda jê razî be diya me Xedîce ji pêxemberê me aleyhisselam re dibêje ya Muhammed aleyhisselam yanî em bêjin yanî weke bêje yanî êdî hinekî ji xwe re hinekî wisa îstirahet bike, raze. Pêxemberê me aleyhisselam ji diya me Xedîce re dibêje, dibe ey Xedîce dibêje, dibe êdî wextê razanê derbas bû, ew roj çûn, êdî roj ne roja razanê ye. Êdî dema ku em bêjin ev ayeta hanekê wisa mana wê dibe çi temamî, yanî weke bêje Em her du ayeta ser hevdu em mana bikin. Yani ey ew kesê ku bi cil bi ser xwe de werdaye, kinc bi ser xwe de werdaye, rabe, însana şiyar bike. Ewan însanên li dora te di nava xefletê de, di nava dalaletê de, rabe wan şiyar bike. Eger ku ev însanê han li ser vê xeflet û dalaleta hanekê israr bikin, nevegerin, tobe nekin, nezîvrin, îmanê neînin, ha wê demê feenzîr, wan hişyar bike bi ezabê Xweda, wan hişyar bike ku ezabekî wiha heye ku yanî tê di Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de behs dema ku behsa roja qiyametê dike, dibêje ew roj roja ku bebek, zarok, em bêjin Pîr têne dinyayê, pora wa spî dibe. Tê malûma por çi spî dibe? Însan ku îxtiyar dibe û derd însana pora însana spî dikin. Ji derdê, ji giraniya roja qiyametê ku ez ji te re bêjim wê roja giran pora wan spî dibe. Tê di Rebbê Alemîn got îzel wuhûşu huşîret. Dê ewan heywanê wehşî Wek em bêjin xezal û şêr werine cem hevdû, em bêjin gur û kîvroşk werine cem hevdû. Yanî çima jî kes nizane ew heywana li cem çi ye yanî ji ber ku ew dehşeta wê roja giran. Êdî Rebbê Alemê dibêje însana şiyar bike. Rojeke wiha benda li benda wanekê ye, li pêşiya wanekê ye ey Muhammed aleyhîsselam. Qum feendî rabe, îdî roj ne roja razanê ye. Ji xwe piştî vê ayetehanekê îdî pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam heta wefata xwe ti carekî nerûnişt, îstirahet nekir. Heta di hedîseke xwe de dibêje, dibêje eger ku Evan însanê pîr û îxtiyar û seqet û em bêjin nexweş ku li pey min dimênin, eger dilê wan ekê nema nemaye bûa, nebûya, nemabûna, min ê ji ti xezwekî min xwe paş nedihişt. Ji bo xatirê em bêjin carna wisa dilê wa jî xweş be. Û pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heta wefata xwe nesekiniye. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetê Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.